انجمن نیشتمانی کردی سوریه به تندی êrîşa çekdarên PKKê serhêzên pêşmerge şermezar kir. Li daxuyaniya encummenê de hatiye. Di 5 Hezarana 2021 de çekdarên PKKê armanca hejmarek ji pêşmergeyan li çiyayê Metîna li Amê diyêr parêzgeha Duhokê kir. Di encamê de 5 ji pêşmergeyan şehîd ketin û hejmarek birîndar bûn. Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye bi tundî vê êrîşê şermezar dike, bang li PKKê kir. Rêzê li serwerî û zagonên herêmê bigirin, xwe nekin di karobarên navxweyîyên herêmê de bang li hemû aliyên Kurdistanî kir û yek helwestê bistînin van kiryarên ku gefê li ewlehî û seqamgiriya herêmê dike şermezar bikin. Herwiha bang li hikûmeta Tirkiye û PKKê kir ku rêzê serweriya herêma Kurdistanê û ewlehiya wê û xelkê wê bigirin nakokiyên xwe ve neguhêzin li ser xaka herêmê. Di dawiya daxuyaniyê de ENKSê şîna Sekreteriyetiya Herêma Kurdistanê û kesûkarên şehîdan kir.